Navê min Xelîl Rehman Aslan e. Salê 72 de em hatine Eyntabê. Riha Bîrayskê de em me bar Eyntab kir. Em berê hatin, em hîn zar bûn, em hatin li vira Beydînli Mehelesî em li vira rûniştin. Mezin bûn em zewican, min li virê Firat Mehelesî xanê xwe çêkir, ez navê xanê xwe de me 87an û vir de. 25 sal in vê mehelê me heft zarê me hene. Ve min gî bi emegî piyê xwe va xanê xwe çêkir. Tu derî dida wekî di xwazincê min tune bû. Hîrê ji hikûmeta dî em kê vê mehelê bisaetîne, kê va xaniyan bisaetîne. Û malê me saetîne bi ser me de. Ez Dirsin im. Ez Urfê Bîraçikê de hatime vire. Soy ismê min jî nêvî min jî ev Dirsin Aslan e. Ez çar sal ney zewiciya me. Heft zarê me hene işte perîşanlixê dike ve xanî me bişehetîne. Em qayîl nabin işte ne rizalixê me o dike bişehetîne em jî dibê na. Em zor li gundî ser tûyî karê me mal û milk tune bûn. Bavê me got em zorê xwe bim li Eyntabê li bajarekî mezin xwendin bidin. Ew em hatine Eyntabê jî bavê me Tirkî nizabû, yazî xwe tune bû. Em me ancak çû şagirtangî kir ber destî ewan dibên çiraxlexê me dere şixulin fabrikê tekstîlan, otelê tekstîlan şixulî wî ya wî mezin kirin. Bi zorê, bi zehmetî, bi tuneyî de em mezin kirin bavê me. Em ya wî jî ser em heta vê yasê hatin. Erê em gundê xwe darin têne gundê xwe, miriyê me dibin darin tên, defê me, dawetê me dibin darin tên, nexweşî de darin tên. Apê me li gund henin, meriyê me gundî gî em meriyê hevin, li gund meriyê me henin em tim darin tên. Em vêrê hez dikin, virî rind e, xweşî me darê, gî çevrê me nas in, kurmanc in, dost in, îşte çi zame. Em gî bînê gundê xwe dihesibîn nes. Û îşte em hevdî re razî ne îşte. Me tiştek telayî rû nedaye hevdî ye. Û wanî em hez nakin ji vê mehelê herin. Kurmancê me verê saxdemîş nakin îşte dike bişehetîne. Va şîna xwe min salê 85 de vêre cê kerî. Yavaş yavaş her di sê sala carê min carê temel avêt. Di sal ma min dîwar lê kirin. Di sala bi şeva min ser girt. Wanî yanî heta rê hîro hat min hîn anca hanê vî seviyeyê. Ya ya wana giderken işte em çine çolê me ji xwe re em şixulê me wanî me vêr em diçine geliş gidîşê îşêrî û Çi zame me ji xerawî û rindî ve me gît da ser hev işte. Em bêne çi? Perîşanlixê me, yoxsilixê gît da ser me. Ji boxazê xwe dibirî me digot em pîrketekî bikirin. Çîmentokî bikirin. Hîn jî notê duzanê, hîn jî notê duzanê. Ku me got êdî ya se me derva çû em dike rehetî hundir malê xwe de rûnî bû hikûmet hatî ser me de saetî nim dike em bisaetîne. Saetandinê jî perê heqê xanî me ji çare yekî de ribekî didê me. Wî perê didê me ku de darî here. Em saetandinê jî naxwazin em mehelê me bire nê saetandin em ji cîranê xwe ji mehelê xwe ji hevala dost in cîran em ji hev razî ne memnûn in. Nakut ke îlla bi saetê jî bire ya degerê xanî me me de ya ji min re xaniyekî wanî çêkin ez herim li xaniyê xwe kevim. Va perê ku didinê min ez nikom pê tiştekî min nikom pê esrê wî şûnê bikirim. Ne xanî çêkin li şûnê nikom bikirim. Ew ê me vaye yani sıkıntıyê me vaye. Xwasî di meha berî vî ez bi xwe re çûme walîlexê bar nekirin xeber nedane me. Min 20 millet darê tê heval dost cîran darin tê ne min got ez ê herim serê kirin ka çî ne çî. Ez çûm got 709 milyar. 709 milyar jî ez nikom şînî wî bikirim yani hinek di vir de pir edaletsizlixî pir heqsizlixî dibine. Xanê ku ribekî yê min degerê xwe pir di serê min re didine. Ez çûm 709 milyar didine min. Min qebûl nekir. Ez wêrê çikî bînê ku va qeherîm yanê xeyidîn got tu pir şoretkî demeke piyê me gitine çek kir me derve got biceh me here ji vir ez xewitanim ji vir. Car didî neçûm. Yani rokê yekî nat ne pîvan ne got va te li vir çi kirî mesrefe pîrket çi xwase qûm çi xwase hesin û demirê xwe çi xwase pîrket çi xwase pirs nekirin. Ji derve de resmekî xwe kişandine, wanekî wî kişandine, li wî waneyî dinêrin, degere xanî te vaye dibe. Em vayî qebûl nakin. Va mihelê me xweş em kene çê? Em nane dereke em ji vêrê çêtir bûne. Vêrê em gî zarê me li vir dişixulne, em vêrê zarê min mezin bûn. Çebra min e li vir e, nas û dostên min in, merê min, birê min gî dostên min e li vir ez kerme kîjan hal me ketî xwe rezîl bikime. Em jî dikin nerine. Em vir em dibê em narin. Bê me wê em ra nabin. Ku hema rakin jî mecbûrî em dikin rabin. Ku ra nekin em ra nabin. Em dikin ber xwe bidin. Yanî. Ji vira rantekî Pirî di vir de, pirî mezinî di vir de. Nêv lê kirine kentsel dönüşüm, tiştekî wer tune. Kentsel dönüşüm dikê çêkin, bira herin mehelê xerabe hene. Saetîne milet terk wan dikê xerabe ne, bira herin wana çêkin. Dane wana nadin, hatine bi mehelê me düzenê xwe, zixwaxê me ferenin, gêxwanî ninin, temîzin, gî însan bi hev re dost in, heval in, nê me de ereb hene, tirk hene, kurd hene. Em bînî biran nêv hev dane. Gotin nakine ji vî awî hez nakine. Salê em vî miletî ji hev di bixînin dî. Va mehela wergayê yane. Derdê wan ne ken ser doneşime. Derdê hikûmatî niha vî mehelî ji hev di bela kê. Kurda ji hev dûr xê. Vêrê dike nizo got ki park kine, sêsel kine. Milet gihîne ku ergo dibêjine. Yanî em bi xwe em nizanin ku çi dike çê kine. Em jî dibê na bira çê nabê. Cîmeyî rind e. Parqa li dor me ye, camê li dor me ne, mekteb li zota nêzike me ye. Û cîmeyî xweş e. Em ji vê re razî ne. Em qayîl nabin ku bişehetînin. Wan ser dixwazine ku yani em derekî bi cih nebin, me Kurda nebine xwedî tiştekî. Bira em Kurd li derekî nesekinin. Me berê ji ber tinebûnê ji Urfê ji Bîrasî ji gundê xwe bar kire vir. Em hatin vir çîzkî ku heta vî yasî di perîşanekî de tinebûnê de mezmûn hat me vî yasî ku çîzkî dikê pariyek nan bixwin me hikûmeta tek li wî dest me digire. Me bi şehtîne ji vir de ku de darî here dibê. Yani navê ji tereva degerê perî te qîmetê bihayê xaniyê te vaye ji tereva xaniyekî çê ke me hew tune. Ji tereva bixwaz pere ku de darî here. Dîsa me zor dike ku em ji vira ya bar kin, em nizanim ez bi xwe na psîkolojî me xerab bî, ez nizanim ez pê bi çawî bikim. Çimkî ji vê yasê bi sibeh nekarim tu karî bikim, nikarim tu karî bikim. Ne tu wekî di gelirê me ye. Ez kê li ziqaqa bimînim me. Yani ku ez zanim li ziqaqa me ez zanim derê an çaderekî vekirim ez ê tê de bisekinim, wî jî nêrin. Wî jî nêrin. Ez nizanim ku nêrin. Çadir ez jî me nêrin. Aslında ne qeder e, ama ji me re kirine qederê Kurdan e. Tim ew me Kurda, halê me Kurda tim her çend sale carê bare hêleke, here ciya Kurda dwarê here tim perîşanî de, di yoxsilî de derbas. Em naxwazin êdî em dibin bes e heta rûhîrû me va êş û elema me va kedara gîkisan bes e me heta belî ya sekî hatin. Bila em rehet bin. Derdê hikûmetan gelek hikûmet ji hêlê rindî çeyî de bê çêkirinê de bê ama ne va hikûmeta di saetî ne. Hînê xerabkirine tê xanî me dikê bi ser me de xerab bikin ku de darî here. Vay jî ez razî nabim. Êdî bes e heta vê yasê ez hatim ez bim êdî bes e. Ez ê di vir de bimirim wê bi ser me de biseetîne ez ê tê de bimirim wê laşê min derxin ku de çetin. Ez wira dernakevim. Ya wê ji me re xaniyekî bînê xaniyê min çêkin ez ê herim têkim wê yaxud te wê bayê xanî min çî bayê xanî min bidin. Ez wekî di tu şertî qebûl nakim. Ew ewê me vaye. Na, em nikon. Hefsî mîlyonî dide me, hefsî di niha dide me ma waye pê ersa tê. Ersê vêrê bi wan e niha hem jî ersê lêkirinê em ersê bikirin lêkin dibê ew ê derdixine. Vay ya pê lê dixin. Em jî wî nikon derxin sî milyarî wî din. Em xêne lêkin em va kulfetî heft zarê me hene em perîşan in. Enorm. Ji vê mihelê enorm. Ji vê mihelê diker me kur e. Va mihela bê me ava min e, gundê min e. Bira degerî xanî me medin ya jî bira xaniyekî ji me re bikirin. Em gî milet gî perîşan e, ez tenê ne, em gî perîşan in, gî em vê zorlixê dikişîne. Bira cekî eyalemişkin me de em herine. Ji me re lêkê çêke bê ava xanî wê em herin. Awa em herine çira nerin. Na em nika xanê bikirin, em kane xanê bikirin. Bi vî xan perê xane neke 7 milyonî xane tê. Gî bi tîleran in, gî bi di tîler nîvan in dayran. Em nikane ne dayran wela me çi yoxsalixê em diçine çolê, diçine yatilê çadiran. Me anî va gî pirket pirket parçe parçe me lê kir. Ma tu va anî careke de me lê kir. Zarê min e çelîn û ez li çolê bûm. Min qîskê xwe pemik kom dikir, pêş de dadanî, min xwe digihandekê gêrik wê de dibir, min gêrik pemik kom dikir. Êvarê dihatim şîva xwe bikim, nanê xwe bikim, cilê xwe bişom. Ma va gî hesaba ma. Niha jî em gî yaşlî bûn em kene kure, pîr bûn em kene kure perîşanlixî ye.